جارەکەدن سیاسەتە ئەمریکیژی جیهانێرە تەکەسکەر دەما بەرژەوەندیان خۆ بداوی بینە تجاری ئەولەتو دەڤەرێکێ لە جیهانێ نامینە ئەزموناوێل ئەفغانستانێژی مەترسیە هەمان سیناریۆێ لە ڕۆژاوایە کوردستانی ئیدی هەیە پشتی 20 ساڵان ji hebûn û şerê Amerîka li Afganistanê qurbaniyên danî di şerê terorê de tunekirnarê xistinên tundrew terorî wek Al-Qaîde bi buhaneya parastina berjewendiyên xwe yên netewî ji terorê Serokê Amerîka Joe Biden biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Afganistanê roja pênşemê 12 tebaxa 2021 ragihand got ku dawiya meha tebaxê vekşana hêzên Amerîkî ji Afganistanê bi yek carî bidawî tê amaje kir ku Washington di armancên xwe de dirûbrûbûna gefên terorê ورێگریە ئارمانجکردنا ئەمریکا بسەرکەت گۆجی ئەمریکا نەچوویە ئەفغانستانê داکو وڵاتێکی ئەنگۆ gelekî ava bike lê ev yek berpirsayetiya Afganan e serbarkirjî ئەمریکا dirêjtirîn şer li dîroka xwe de dawî anî derbarê biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Afganistanê Serokê Amerîka Joe Biden ji koşka spî tekez kir got ku dem hat piştî 20 salan ji şer ئەمریکا di Afganistanê de nemîne birêka zehmet ez fêr bûm ku tu carî wê demeke guncaw ji bo vekşana hêzên Amerîkî ji Afganistanê nebe lewma ez careke din tekezî û piştevaniya biryara xwe dikim ji ber ku berjewendiya netewiya Amerîka li Afganistanê naverok herdem rêgirî armanckirina Amerîka bi êrişên terorî ji vî welatî dişaran de xiniqî wekû amajeyekê bi Afganistanê tu caran erkê Amerîka li Afganistanê neavakirina welatekî bû herwiha gotjî eger tevgera Talîban rêgirî derxistina diplomatkarên Amerîkî ku bi hezaran e li ger wergerên Afgan ker yan ê xisnet metirsiyekê de wê demê Amerîka wê bersiveke xwe ya tund hebe bi berawerdî bi vê rewşêra Rojavayê Kurdistanê jî Amerîka ev ezmûn carekê kiriye hevpeymana xwe qesed bicihiştiye dema Serokê Amerîka Donald Trump di sala 2019 de ji nişkê ve biryara vekşana xwe ji hin deverên Kurdî wek Kobanê û Girêspî û Serêkaniyê de bi tenê di 48 demjimêran de grûpên çekdar yên ser bi hikûmeta Sûriye demkî ve dest danîn ser Girêspî û Serêkaniyê heta roja îro jî van deverên Kurdî kontrol dikin qesedê nikarî wan derxîne vekşana hêzên Amerîkî ji Afganistanê piştî 20 salan ji hebûna xwe ku yekser hikûmet û desthilat hata rûxandin tevgera Talîban a tundrew dest danî li ser Kabûla paytexta wê piraniya deveran nûçeyên vekşana hêzên Amerîkî ji Iraqê jî heman sînaryoyê nîzî Sûriyê dike şirovekar û çavdêrên siyasî jî îdî vê sînaryoyê datînin li pêş çavê xwe eger Amerîka ji Sûriye û taybet ji Rojavayê Kurdistanê rojhilatî Feratê goljêr kontrola qesedê û rêveberiya pêdê vene vekşiya wê çê bi serê van deveran rêveberiya pêdê û qesedê were yan jî eger Amerîka xwe vekşand tu hevpeyman û piştevan ji qesedê re tunene wê carin vîsa Rojavayê Kurdistanê çawa be di demekê de ku bi buhaneya şerê terorê Tirkiye û grûpên çekdar operasyonên leşkerî li ser deverên Efrîn, Serêkaniyê û Girêspî encam dan kontrol kirin Amerîka jî herdem daya xuyanî ku hevpeymaniya wê bi qesedê re wekû hêzekê Amerîka ew ji bo şerê Daişê drûst kiriye pereyên xwe û çek li beramber vî şerî wergirtiye tu pêwandiya din jî yan jî tu soz û rêkeftinek ji bilî vêyekê tune ye herwiha rejima Sûriyê jî tevlîbkar anîna pêdê ji bo serkûtkirina xwepêşandanan li Rojavayê Kurdistanê tunekirina çalakvan û siyasetmedar û kesayetên xwedanbandor di cadeya Kurdî de bi rêkeftineke nehînî tu dan pêdanê bi rêveberiya pêdê nake tevlîk û gelek caran berpirsên pêdê berê xwe dane rejima Sûriye û serokê wê Beşar el-Esed lê hetan hat û dan pêdan pê tune ye bi sponseriya Amerîka eva çend salin danûstandinên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dest pêkirine lê pêdê ji destpêkê ve danûstandin kirina armanc û rêgirî li serkeftina wan kiriye bi kiryar û tawanên xwe li dijî gelê Kurd û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku hêviya gelê Kurd ew bû danûstandin biserkevin gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê bibe xwedan rêveberiyek bihêz bi piştevaniya Amerîka û Fransa û hejmarek welatên Ewropayê û serbarî Herêma Kurdistanê ku herdem piştevaniya xwe ji Rojavayê Kurdistanê re tekez kiriye lê pêdê bi van kiryaran ev derfet jî ber bi dawîbûnê ve aniye di encama vê qûnaxa ku rojhilata navîn û Iraq û Sûriye têre derbas dibe serbarî guhartina siyaseta Amerîkî di vê demê de berçavdanîna egeriya vekşana Amerîkî ji Sûriyê metirsiyeke mezin îdî li ba welatiyên Rojavayê Kurdistanê û li ser paşeroja gelê Kurd di Sûriyê de bi heman sînaryoya vekşana hêzên Amerîkî ji Afganistanê çêbûye ji bo Rêbaz News Alî Omer